Belê temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser rewşa Efrînê û Idlibê û paşeroja Idlibê rawestin. Me mêvandariya Newaf Reşîd endamê Nûnertiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê kiriye. Niha mêvanê me yê stûdyoyê Mamosta Newaf tu bi xêr hatî. Em ê ji rewşa Efrînê dest pê bikin. Wekû tê xuyakirin ku Efrîn neçar e ku grûpên çekdar qebûl bike. Berhemên wan yên zeytûnan îro agahî gihiştin destê me ku barek jê wê bigihe wan grûpan, grûpên çekdar. Gelo ev tê wê wateyê ku çarenivîsa Efrînê destê grûpên çekdar de û ne destê xelkê Efrînê de? Mixabin ev ya nîşanek xerab e. Ji ber ku tiştê baş destpêkê de dewlet wextê dewlet wek muessesat wek dewlet ne wek kesên çekdar bin xwediyê çekê bin bên şert û mercê xwe li ser miletê deverê ferz bikin tiştekî gelkî xerab e. Ew hêviya me ew e ku dewleta Tirkiye karibê Hedekî ji vê halahanê bibînê, ev halahanê berdewam neke, bibe di hala yanî ê xurt ê qels bi xwe ya ê xurt tadêl ê qels bike, ne tiştekî baş e, tiştekî xerab e. Hêviya me ew e hedek jêr bê danîn. Eva ku anha gotin miletê wê û ev kesê ku hatine hilbijartin ji bo rêveberiya sivîl û rêveberiya rêveberiya medenî karibin dengê xwe bigihînin dewleta Tirkî jî û hemû dewletê zilhêz û ê xwedî biryar. Duh rêkeftinek li gel waliyê Tirkiyê kiribûn li Efrînê. 10% ji berhemê zeytûnan bûye bara hate destnîşankirin Belê belê ser ez dibêjim li ser ku ji xwe li ser tiştekî xerab e û ne baş e bes ev rêk rûniştina ku bi walî re rûniştine hinek encamê baştir dane ji bedêla mesela 25 kirine 10 bes ew jî ne çareserî ye. Di nerîna min de gerek çareserîk baştir û çêtir bibê. Helak muessesatî çêbê wek tiştê ku tê dewlet hemû distînin û helak şêweyek fermî çêbê baştir e ev a ku her yekî wek ereb dibêjin taxa her yekî destî wî jê re bê tiştekî xerab e ev aya wê tu çareseriyê neke wê heta dewleta tirkî jî wê zirarê jê bibîne. Efrîn bi darê xwe yê zeytûnan Tê naskirin û zeytûnên wê jî, darê wê jî tên şewitandin. Partiyên siyasî yên kurdî çi dikeve li ser şanê wan divê çi bikin ji bo vê rewşê? Me wek Partiyê Kurdî Sûrî û heger beşek jê ji xwe helwesta wan helwesta PYD bû, bes wek Encûmena Niştîmanî Kurdî destpêkê de jî ême em dibêjin em karibin dengê vî xelkê xwe, miletê xwe, bigihînin ser mêza Koma Navdewletî, em karibin Tirkiya li ber mesûliya wê deynin. Her wextî karê me ji destpêka şoreşê de hetanî anha wek Encûmena Niştîmanî Kurdî me berevanî di ber mafê xelkê xwe û miletê xwe de kiriye li ser di rêya mêza guftogoyê a Koma Navdewletî û di rêya dewleta re em karibin baştir û bêhtir livandinek peletir û bileztir Baş e mamosta çima we hûn wekû ENKS'ê û ta niha we asoya xwe dûrtir nekiriye? Yanî hûn bi tena xwe we berê xwe nedane rêxistinên mafên mirovan, rêxistinên parastina jingehê, rêxistinên navdewletî ku çareyekî ji van binpêkirinan li Efrînê bibînin. Ez dibêjim ji xwe dibê Her tiştik baş dibê ne ji ber xwe de tê yanî ê ku çekdar û hatiye dixwaze wê deverê hemû ji xwe re bibê. Tiştin dibin ne li gorî xwestekê me ne, ne li gorî hêviyê me ne, ne li gorî omîdê me ne rast e. Tiştik çêbûye, helak çêbûye, her yekî qeweta xwe û hêza xwe û dikê tirs, metirsîk çêbûye, tirsek di zikê xelkê de çêbûye heta anha xelkê Efrînê hîna temamê wê ne zîvirîne Malê xwe ser erd û milkê xwe. Em di hemû asta de karibin kar bikin û ez dibêjim tu kêmayî neketiyê de bes belkî çareserî hinkî carinan jê texîr dibê. Ev dengana, ev tiştê tên gotin, ev ê bi rojane danûstandin û tewasil û kontak navbera Encûmena Niştîmanî Kurdî û xelkê Efrînê û layîngerê partiyên Kurdî de heye. Û her tiştek dibê her. Xirabîk dibe, her tiştekî ne baş dibe, derdikeve digihê. Mamosta bêdengiyek mezin heye di derbarê Efrînê de, bi taybetî ev binpêkirinên tên kirin. Gelo Tirkiye. Ez hez dikim vêna bibêjim eva ku tim ragihandin bêdengî bêndengî çi ye? Bêdengî bêdengî ew e yanî çeka me tune ê me me çek bi kar naniye wek Encûmena Niştîmanî Kurdî, wek tevgera siyasî me çek bi kar naniye. Ê ku kar çek bi kar anî û hat Hat hesibandin ser terefê kurdî mixabin zirar gihandê de. Ew ê hişt Efrîn bigihê vê asta hanê. Ê me çiştê anha em gihiştine astekî ku wek erebî dibêjin inqaz ma yimkin inqazew. Yanî em gihiştine vê halê. Yanî çiştê xerab gelekî dibin. Em me berevanî mamoste. Ê me em berevaniyê di ber tu kesî de nakin. Em berevaniyê di ber şaşîtiya de nakin. Em berevaniyê di ber qelsiyê de nakin. Bes em dibêjin tiştê ku anha li Efrînê dibe baştir e ji deverên din de. Ji deverên din din. Li ser ku gelek tecawuzat henin, gelek xirabî henin, gelek kiryarê xirab hene û di rapora we de baş hat xuyanîkirin. Ê me Em karibin bi bêhnek fere karibin zûtirîn wext çareserî bibînin. Dewleta Tirkî heta anha, heta vê kêliyê ew e xwediya biryarê. Bê xuyanîkirin ev tiştê ku anha dibê bi wek hey bê neqilkirin. Ev a ku walî tê bi miletê Efrînê re dirûnê vaya dibêjim destpêkek e. Destpêkeke başî ye. Em jî ji aliyê xwe ji em dextekê bikin, em fişarekê bikin. Dibêjin Tirkiye dixwaze ku Efrînê bike di nexşeya xwe ya siyasî de û paş çand sala referandûmekî dirust bike û Efrînê tevlî xwe bike. Ev dibêjim tiştekî ji xwe metirsî tiştekî normal e. Dibêjim negihiştiye wê asta ku dewletek û ev dewletê zulhêz û evê xwedî biryar û qerar bihêlin ku dewletek cîran bê deverek dî têxê di bin kontrola xwe de. Wek bahanê wê hebûn, ew bahanê wê mixabin Me nebirîn bihanê wî, me jê re muberrat û hicet nebirîn, bû jê re sedemek derbaskirina wê na, ême em dibêjin wê mueqet bê, dîtina min jê re wê mueqet bê, wê bi çareseriya temamî Sûriya bi giştî Sûriya wê çareser bê. Projeya Tirkî di Efrînê de bi ser nakeve? Ez dibînim çê nabe ku bi ser keve. Heger rast dewletê zilhêz û hatine çareseriyê bikin, nehatine Sûrî bikin ke'kek û her parçakê bidin alîkî wê gelekî zehmet bê. Belkî hinek rola wê bimîne li ser Efrînê, belkî hinek bandora wê li ser Efrînê bimîne, belkî kesê ku bibin desthilat Di Efrînê de hinekî di bin kontrola bes bibe wek dagirkirin û bibe wek dewlet îhtîlal û berdewam bike di Efrînê de wek gelek cara jî berpirsê wan amace kirine dibêjin ême em ê bi wê şêweyî teamulê bikin her kesê ku ciyê xwe de bibe desthilat rêveberiya xwe bike ew e a rast em jî ser vî warî baş Livandinê bikin û baş. Baş e mamosta eger em li ser rewşa Idlibê jî rawestin, hazirî ji bo şerê Idlibê tê kirin. Rejîma Esed bi hevkariya Rûsya dixwaze ku parêzgeha Idlibê jî armanc bikin, şerekî tê de bikin. Eger ew şer hate rûdan wê çi bandor li ser Efrînê hebe? Ê min ez dibêjim şerê ku dibê ne Rûsa tenê dikin, ne rejîm tenê dikin. Wek dîtina min Ev biryara Koma Navdewletî ye, zêdeyî carekê amaje bûye, ev ê dewletê zulhêz, hetanî em karibin mêza Koma Navdewletî, mêza dewletê ji bo çareseriya krîza Sûrî, ji bo pêşeroja Sûrî bi rê ve bibin, divê çek nemîne, divê çek kom bibe, divê çekdar nemîne, divê grûpê tenderew nemînin. Ev wek ez karim bêjim berpirsyarî. bi hineka ve hatiye girêdan bo çareseriyê bibin. Yek ji wan çareseriya divê ev grûpana tev bibin yek. Ê ku amade bê di pêşeroja Sûrî de xwe bike beşek ji bengehiya leşkerê niştîmanî Sûrî wê bibê. Yanî eva tê wek em dibînin ne nagê wê watê. Wek em dewleta Sûrî Bişar el Esed leşkerê wî bilansê şer li gor berjewendiyê wî qulipiye wê li ser kêfa xwe bike. Ne wiha ye. Ev destpêka çareserîke bi temamî ye, divê çekdar nemînin. Ev ê ku li dever najê û dikin berpirsyariya wa ye, muhima wa ye, Tu dibîne ku ev ev şerê wê şerê dawî be li Sûriyê? Hêviya me ew e ku şerê dawî bê. Ji xwe kes nizanê mumkin heye weza. Eger şer şerê dawî be jî wekû ku tu dibêje û eger ku ne wê şer bê wê tenê ji navbirina çeka be an jî wê çeka ji wan çekdaran bistînin, ev nayê wê wateyê ku rejîma Esed bi ser ket û êdî wê li gor xwesta xwe destûrekî çêke û li gor xwesta xwe rêveberiyekî Ê min ez Sûriyê dirust bike. Ez ne bi wê şêweyê hanê dinirim. Ez dibêjim heger ji xwe em nikarin bibêjin wê dawiya şer bê. Hêviya me ew e ku dewlet û helwesta dewleta xwedî biryar û xwedî qerar bi ser keve. Anha eva ev şerê ku niha dibêje belkî bibê metirsîk heye ku hinekî dî şer berdewam bibê. Bes a ku em dizanin nagê watê li ser ku rejîma Sûrî bendê wê ê ku piştgêriya wê kirin baş arîkar bûn pê re yanî zêdetir Wek opozîsyonê ya bes nagê wê watê wek eno evaya serket wê ser kêfa xwe bike. Wê Sûriyak hewbeş li ser mêza guftogoyê û diyalogê wê bibe. Eva ku min got ji bo leşkera îro wek zanyarîkî çêbû Hizbullah eskerê wê dawî ji Sûriya derçû. Ev biryar e yanî. Hêviya me ew e wek biryara ku dewleta dayî her Leşkerek, her çekdarek, her grûpek çekdar biyanî ji Sûriya derkeve heta ku karibe bibe. Mamosta rewşa Idlibê rolek wê gelek mezin heye. Yanî eger em li ser rewşa Idlibê wê qonaxek dî veke. Eger ew çekdarên niha li Idlibê hemî bi ser Tirkiyê ve ne. Em dikarin bêjin hemî piştevanên Tirkiyê ne yan jî Tirkî piştevaniya wan dike. Baş e Tirkiye wê bi çi şêweyî bihêle ku Rûsya û rejîma Esed şerê Idlibê bike bê ku muqabil yan jî Rûsya wê Tirkiye bi çi razî bike heta ku şerekî Idlibê bike? Bi nerîna min eyn Tirkiye bi xwe anha destê wê di nav vî şerî de ya wê ev grûpana li hev kom bibin wê bibin yek û berpirsyarî a Tirkiyeyê. Tirkiye belkî nikarê bi şêweyekî şêwa derbas bibe, bes bi rengekî dî berpirsyariya wê ye. Ne Sûriye li halê xwe dike, ne Rûsya li halê xwe dikin. Erênîk Amerîkî ye, erênîk Tirkî ye û erênîk Rûsî ye û ji xwe rejîm eva hanê bo destpêkeke Ji bo bibe yek ev grûpê ku anha dikevin tawanbariya grûpê tenderewin wek Cebhet el-Nusra wek ê din divê bi şêweyekî dî, bi rengekî dî bên çekdariyê xwe, çeka xwe yan bi kar bînin di bin çareseriya pêşeroja Sûrî de yan çekê deynin û derkevin ji welat. Bi xwe jî hinek deng hene dibêjin ku Eger heye id Tirkiya bi xwe jî hemaheng e li gel Rûsya û rejîma Esed ku komkujiyekî mezin li Idlibê çêkin. Ango ew çekdarên bi ser ew çekdar grûpên çekdar hemî werin kuştin bi hemahengî li gel Tirkiya. Tu çi dibêje? Vaya xerab e. Em hêvî nakin bikê wê. Eger heye tiştek wiha çêbe? Na na ême nizanin heye ya nîne. Wext heger ê wan heger ê wan armancê wan Ji bo derxistina vî leşkerê hanê bê û ev leşker dernekevê mumkin heye qewet dijî wê îstixdam bibê. Bes hêviya me ew e ku ziyadtirî vêna qurbanî çênebin û xelk bi aştiyane bikişin û li gorî biryara Koma Navdewletî teamil bikin û negihê wê wata ku Idlib jî xera bibê hetanî ku bibêjin wela em serketin ya em Baş e mamosta, nexşeya Sûriyê piştî Idlibê bi kurtî eger tu ji me re berçav bike. Ê min ez nexşa Sûriyê ez dibêjim wê Sûriya nuh çêbê, wê Sûriya venegerê ew Sûriya berî 2011 ewa ku Sûriyak Yekbûyî. Yekbûyî. Wê bi şêwekî şêweya deverê di bin kontrola hinek hêz, hinek dewlet, hinek wê bimînê. Wê. hev behr bikin. Tu dibîne ku Sûriyeke nemerkezî çêbe? Sûriyek namerkezî ez dibêjim a herî kêm e. Yanî gerek ême wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em dibînin çareseriya herî baş federalî ye ji ber ku gelkî zor e û zehmet e ku ev pêkhatiye ku hevdu kuştine û wêrankirin kirine û xirabkirine karibin bi hev re jiyanê bikin carek dî wek berê. Ji ber vê yekê wê şêweyekî nuh, bi şiklekî nuh, bi rengekî nuh teamul bibe bi desthilata Sûriya bi giştî re. Gelek spas Mamosta Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Enekesê li Herêma Kurdistanê gelek spas ji bo beşdarbûna te li gel me.